Niha ev operasyona ku vê carê hate li darxistin taybet li ser fêza beşên muhacîrata bû. Ev operasyona ku hate li darxistin bi rastî jî di hindirê kampê de û taybet di fêza muhacîrîna de ji ber ku ev jinên muhacîrîn hemî jî ê ku heşmendiyê wan resmî Daişî ne û di nav wan de jî gelek zarok hene. Ev zarokên ku hemî rê û rêbazên perwerdê û li ser heşmendiya Daişê ê ku mezin dibin û gelek ji wan gihîştin temenekî ku êdî tu dikarî bêjî ku bi resmî jî xebat û fealiyetên xwe yên Daişê bidin meşandin û taybet ev ê ku ji 13-14 salê jûrtir de jê re dibêjin Eşbal el Xîlefe. Eşbal el Xîlefe ê ku jê zêdetir derbas dibe artık êdî resmî ê ku dibine Daişî, xebatên Daişî, çalakiyên Daişê didine meşandin. Dibe operasyonê de ji xwe ku tê naskirin em wek yekîneyên parastina jin, ev ne cara yekemîn e ji destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji destpêkê de ku em li beramberî van hêzên tarî li beramberî terorê li beramberî Daişê ku gelek şer hate meşandin, gelek bedelên giranbuha jî hatine dayîn û ev er ku berpirsiyartiyên me yên mirovî, er ku berpirsiyartiyên me yên dîrokî ku ji bona aramiya gelê xwe, ji bona aramiya herêmê û ji bona mirovahiyê tevahî jî ev er ku berpirsiyartiyê ku dikevin ser milê me de di pêşengtiya yekîneyên parastina jin ya pêjê de û esayîşa jin de û ewlekariya hundirên destekdayîna Qasedê koalîsyona navdewletî ev operasyon hate li darxistin